Ji Berlînê Zozan Elûş çalakvaneke jin ya zîrek e û ji nêzik ve rewşê dişopîne. Zozan tu bi xêr hatî. Dixwazim Zozan te re meseleya lihevkirina Kurdî, Kurdî gotûbêj bikim. Kurd li gor agahiyên cem te, zanyariyên li cem te, Kurd li Qamişlo gihîştine rêkeftinekê? Dem baş kak Dilbixwîn ji bo te û ji hemû destpêkê ez dixwazim çekî bibêjim. Roja ku Beşar ket xwarê yanî Sulta Beşar heştî mehê eynî roja salvegera bavê min bû Enwer Elûş. Fe min ev sulta min hediyê da wî ji ber ku werqa sal ji jiyana xwe dijî vê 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 rejîmê derbas kir. Her wiha niha ji bo mersela Kurdî li Qamişlo bi rastî gelek zehmet e Kurd bigin îtîfaqekê bi hev re. Ji ber ku ji her di haliyan de mişkile heye yanî sûcê her di haliyan e. Haliya ku hema riviya bi îtîlaf re dîsa yanî eynî berê û eynî sînaryo berê bi îtîlaf re riviya rabû çû Şamê li hindê Four Season hewldanê xwe dan ku Colenî bibînin. Colenî jî gorî agahî ku digên me ji derdora wî dibêje niha min hikûmek întîqalî çêkiriye, ev hikûma wê hikûma min îdare bike. Karê îtîlafê û karê Heyet Tefawud di vê hikûmetê de tune. Her wiha distûrekî xwe jî amade kiriye. Gorî axaftin ku distûrek hazir e wê ew distûra jî were îstifta ew yanî bi şeklekî em bêjin sînaryohekî li Sûreliyan erd bibe. Leno haliyen dema niha de Colanî û hemû hikûmeta xwe tu şerîyeta xwe wan tune yanî erê rast e Beşar têk çû lê ev heq nade Colanî li Şamê rûnê û sulta çêkê bes dîsa maa zelêk maa zelêk wek Sûrî gerek em muhawelatê xwe bikin ku îro firsak dîrokî li pêş me heye wek Kurd jî gerek em wilo bifikirin hîro ku gorî tu dizanî ku bi hev re neçin Şamê ti mewqifekî wilo gelekî qewîn ji Kurdan wê dernekevê dema berê ye. Dema berê quwetek hebû, dema xwe tehalufê hebû, şer'iyetek xwe hebû, şerek dijî DAIŞ kirî, ew rast e. Lê niha merhelak nû derketiye holê li Sûrî. Gerek em bi wê merhelê re gelek mirûneta me hebe wek Kurd. Ku mirûneta me tune be em ê winda kin. Yanî em bi vî şeklî mantiqî niha em difikirin ya ez bim ya kesekî din tune be em ê winda kin. Û her wiha jî di mantiqê bêjin ez mu'teref im bê duwelî yan wella îtîlaf nav qerar 22 54 qerar 22 54 ti wateya wê nema. Niha mekteba meb'ûs her wiha yanî halîn duwelî hewl didine ku Colanî qerara di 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 pênc çar qebûl bike û her wiha jî qebûl nake. Ji ber ku em dizanin fiklê fikrê ku Colanî yan Ehmed Şer'î pê hatiye çawa ye. Ji her wiha jî Kurd niha ne tenê li gerek ji bo mafê Kurdan yanî muhawelatê û hewldanê xwe bikin, gerek hewldanê wan her wiha ji bo demokratiya Sûrî jî hebe. Ji ber ku ana niha te mafê Kurdan amade tê li ku hazir bikî. Yanî menatiqê tê Kurdî ji bo ku tu kantonekî xwe, ji bo îdarekî xwe yî Kurdî çêkî ku da hene, ka menatiqê te Kurdî. Yanî di vê dema 13 salê ku derbas bûyî ser Sûrî de Bajarekî tek ereb nemaye, bajarekî tek kurd nemaye, bajarekî wilo tek sunnî nemaye, tek şîî nemaye. Ev 13 sal hendesa demografî di Sûrî de çêkir. Ji me yanî mefrûda hîro em bifikirin ino Colanî gerek saha siyasî tenê nebe û hîro jî quweta wek siyasî li ba kurdan heye. Baş e. Ev çend roj in Zozan, ev çend roj in Amerîkî û Fransî li Rojavayê Kurdistanê ne bil Qamişlo ne yanî eşkere ne tiştekî veşartî ye. Dikin nakin nikarin li hev bînin. Yanî cuda li gel Mezlûm Ebdî civiyan, li gel PYNK, PYD û partiyên wê civiyan, li gel ENKS'ê civiyan, lê heta niha ENKS û partiyên din neciviyane. Dixwazim vê bizanibim bi rastî ji ber ku tu ji nêzik ve agadarî gelek tiştan î. Li ser çi li hev nakin? Çima li hev nakin? Bi rastî tiştekî ku li ser hev nekin tune. Yanî yanî gelekî komîk e kak Dilbixwîn tiştekî li ser hev nekin tune. Her wiha her di halî qala mafê Kurdan dikin. Her wiha her di halî qala zimanê Kurdî û her wiha ji bo hiqûqê Kurdî yanî her wiha ji tiştên esasî her di cîhet muttifiq in. Belê demê ku çû 13 salê çûye me fehm kir teqîdatê siyasî hebûn, mecbûrî Tirkî bûn, mecbûrî îtîlaf bûn. Lê hîro ne mecbûr in. Yanî ana ez ê pirsekî din bipirsim. Mezlûm Ebdî li Qamişlo ye. PYD li Qamişlo ye, Xweserî li Qamişlo ye. Ka tu ji min re bibêje hêzên din e Kurdî li Şamê çi dikine? Yanî li Şamê tu çi nîqaş bikî? Wek şexs tiştekî nadê te. Yanî di umran de Colanî wek şexs te nakê qaid. Pir pir ji te re meclis medînekê bidê te gorî qanûn 107. Meclis medînê qanûn 107 kê teklîfê muhafiz ji Şamê werê. Her wiha hîro li Dêrezorê wilo kirin. Li Dêrezorê çi qasa meclisê medenî li Dêrê hene ne rast e. Bes di wê çûn ewekî xwe muhafizekî xwe teklîf şandin Dêrê. Muhafizekî xwe teklîf şandin Humsê. Manî di wir de gerek zanibê hinekî qafê xwe bişixulînê ku vane tiştekî nadin min wek şexs. Eger em hê hev re bi quwetekî cografî, bi bi rêxistinekî îctîmaî, mujtemaî, mujtema medenî, civaka sivîl, îro ku em bi hev re neçin Şamê kesek ji me tiştekî bi dest xwe nade. Zozan, baş e eger PYNK'ê û ENKS'ê li hev nekin, li Şamê mafê Kurdan li ber piyan naçe? Wela wê biçe çawa wê neçê? Wê biçê û dîrokê de jî li hemû dîrokê binêre, li Kurdistana Başûr tengî dan mafê Kurdan, dema her di partî li hev rûniştin gotin ya exî ez ji te hez nakim, tu ji min hez nakî temam okey lê em gerek li ser tiştine li hev bikin. Gorî wê di destûr de federaliyak la mutenazir tehsîl kirin. Heta niha jî Başûrê Kurdistanê her di partî bi wê qanûnê jiyan dikine. Lê ku partî bi tenê biçiya û yan yenekî Ya tiştekî dest xwe nedixistin. Yanî gerek em ji tecrübeyê xeyrî xwe hinekî faydê bibînin. Baş e wê demê ji PYNK'ê çi tê xwestin? Divê çi bike? Ji bo ku yanî li gel ENKS'ê li hev were îqna bike û ji bo ku ev mafê Kurdan li ber piyan neçe. Divê çi bike? Gerek destpêkê kak kak Dilbixwîn. Derek destpêkê ev ê niha li Şamê xwe rakin herin Qamişlo. Ev destpêkê xutwa esasî hîro tu muşkilê ku herin Qamişlo tune. Hîro şerek li cebehatan heye. Kî here Qamişlo Zozan Xan? Yanî Birro, yanî Mamoste Hekîm Beşar, yanî ev qiyadî hane hîro di îtîlaf de cî xwe digirin, li Şamê bi tenê çi dikine? Îtîlaf tiştekî nadinê kê. Yanî tu destpêka şerê Helebê de hetanî hîro tê binêrî yek peyv ji wan derneketiye, yek wezara nehatin dan wan, yek rol nadin wan. Tirkî destê xwe ji wan kişandiye. Qerar 22 54 ê ku şerî didan wan niha li Sûrî tune, kes nîqaş nakeye. Niha li Sûrî quwet hene. Quweta Heyet Tehrîr Şam heye li Şamê ye. Quweta Qesedê li Rojhilat û Bakurê Sûrî ye. Quwetê Fesailê Turkî hene ê ku li erdê heta niha ti tewafuq bi Heyet Tehrîr Şam re çênekirine. Turkî va menatiqê xwe ji dest xwe bernadê, hediye nadê hey'a Heyet Tehrîr Şam. Her wiha kak Dilbixwîn, Heyet Tehrîr Şam sedî sij quwetê Red'il Idwan temsîl dike. Yanî dema Fesailê din bixwazin înqîlabekî çêkin, mecbûr e Heyet Tehrîr Şam bi wan re herê îtîfaqekî. Her wiha ji bo wê jî çi tê xwestin ê ku tê xwestin ev ê niha li Şamê ne em gî wan nas dikin ez naxwazim bi nav bikim ew ê niha li Şamê dimnî îtîlafê çûne li Four Season hewldanê xwe didine li Ehmed Şerê bibînin wan nabînê ye ev sê ne hewldanê xwe didine wan nabînine yanî. Serokê îtîlafê dibêje divê PYD xwe ji PKK qut bike. Yanî ji bo ku rêkeftinek çêbibe. Belê. Di vê yekê çawa dibînî? Yanî ana niha Heyet Tehrîr Şam li Şamê îdare dike ye. Ew jî di qaîma îrhabê eynî qaîma îrhabê ku pkk tê de ye. Rast e ne rast e? Her wiha ev niha ê li Şamê rûniştine eqaidî ne, aydilocî ne, meşrûekî wan siyasî heye. Çima dema tên axaftinê, paşkiştinê ku xwe kaş kin qîwa tenê li ser pkk û li ser Kurdan têk anîn. Pkk çel sal e, 45 sal e li Sûrî heye. Pkk ne halak nû ye li Sûrî. Qaîda xwe mujtemeyî heye, şehîdê xwe hene. Heta ku pkk jî xwe ji Sûrî bikişînê eger pkk li Sûrî hebe, eger xwe bikişînê jê re emelî lazim e. Li Cenûb Efrîqya mamoste heta axir el qîwa destê xwe ji Cenûb Efrîqya û tecriba rawenda û tecriva Duwelê din heta destê xwe jê kişandin wextek lazim e. Yanî niha Îran ji Sûrî çûye. Yanî niha Hizbellah ji Sûrî çûye. Dewla emîqa a Sûrî kanî? Îstixbaratê Sûrî kanî? Melefatê îstixbaratê Sûrî li ba kê ne? Rûsya emzîyan xwe rakir çû. Ma eger Rûsya derketî. Ji bo wê jî ez çi dibêjim? Ji bo mersela pkk hîro jî em civînekê de bûn li Berlînê. Dîsa ev mersela ji hinek Sûrî hatin. Ez niha nizanim mişkila Sûriyan pkk re çi ye. Sûrî pkk di Sûrî de ti şerê navxweyî nekir. Pkk li Sûrî de ti tezîm nekir. Eger eger pkk li Rojava heye, li Sûrî heye, pkk quwetekî navnetewî ye, mesalihê xwe hene. Xwe bikişînê ji Sûrî merhele gerege kak Dilbixwîn. Proses emeliyet selam û silm ehlî jê re gelek wexт. Nokta bipirsim kak Dilbixwîn biborîne. Ana em bibêjin eger sînaryo PKK li Sûriye temam. Gelo PKK xwe ji Sûrî kaş kê? Kê zemanê hêz e Zozan Xan yanî Tirkiye vê dixwaze Belê belê. Antony Blinken doh ev yeka got wezîrê derve ya Amerîka Ewropa vê yekê dixwazin. Ji bo ku ev pirsgirêka Kurdan têkeve riyeke rast her kes vê yekê dixwazin ku PKK li Rojavayê Kurdistanê heye ji Rojavayê Kurdistanê derkeve yanî. Ji bo ku Kurdên Rojava bigihên xwedî maf, bibin xwedî maf. Ez jî pirsekî din dipirsim kak Dilbixwîn. Ez dibêjim îro eger PKK li Sûrî heye tu dibêjî PKK li Sûrî heye. Eger xwe ji Sûrî kaş kê tema ew dibêjin. Xwe li Rojava kaş kê. Erê ew dibêjin xwe kaş kê. Demanatê min wek Kurd li Sûriyê wê kî min biparêzê? Kê kî min ba niha de wek Kurd lazim e êdî eqelliyat li Sûrî demanat jê re lazim in. Îsraîl li Swêde ye, li ba Dirziyan e, meclisekî Dirzî çêdike ye. Hemû duwelên navnetewî bi Elewiyan re li Sahil û li Cebilê û li Ladqî ketine têkilî ye. Eqelliyat wek hîro em li xaricîya Elmanî bûn, eqelliyat di xeterê de ne. Em hîro wek Sûrî, Kurdê Sûrî em eqellî ne, em demanatan dixwazin wek Efrînê û Serê Kanî li min çênebê. Tirkî belkî hîro bike ev sebeb. Temam ez pê ra me. Wê siba tiştekî din bike sebeb. Wê di siba tiştekî din sebeb. Bira eywa efwekî am derxê ser hemû wetandaşê xwe yê Kurdê Tirkî. Bira bêjê ez efwekî derdixim hemû ê ser rê kirine. Bira deriyan vekê wê çaxê jî em kanin biaxivin yanî. Van badera Mezlûm Ebdî qedima cêm Cesîr ra yanî berî çend salan. Belê. Gelekî spas Zozan Elûş ji Berlînê.